Nameya Petrus a duyan beşa yekemin. Jxulam û şandiya İsa Mesih Şimon Petrus jwan reyên ku bi rastariya Xwedayê me xilaskarê me İsa Mesih bi me re gihîştine eynî baweriya giranbiha. Di naskirina Xwedê û Xudanê me İsa de kerem û aştî bi firehî li ser we be. Bi naskirina wî yê ku bi rûmet û qenciya xwe gazî me kiriye, hêza wî ya Xwedayî her tiştê ku ji bo jiyan û xwedênasiyê pêwîst e dame. Bi van tiştan wî sozên giranbiha û gelek mezin dane me da ku hûn bi wan bibin hevbarên tebîeta Xwedayî û ji wê xerabûnê birevin ya ku ji xwestekên dinyayê tê. Erê, ji ber vê yekê hemû xîretkêşiyê bikarbînin. Bi baweriya xwe hêjabilindiyê peyda bikin. Bi hêjabilindiyê zanînê, bi zanînê xwegirtinê, bi xwegirtinê ragirtinê, bi ragirtinê jiyana Xwedayî, bi jiyana Xwedayî birahezî û bi biraheziyê hezkirinê peyda bikin. Çimkî eger hûn Xwediyê van tiştan bin û ev di nav we de zêde bibin, hûn di naskirina Xudanê me İsa Mesih de bêkêr û bêber namînin. Lê yê ku ji van tiştan bêpar e, gor e dûr nabîne û ji bîra wî çûye ku ew ji gunehên xwe yên berê paqij bûye. Ji ber vê yekê birano, xîretkeşiyê bikin ku hûn gazîkirin û hilbijartina xwe qayîm bikin. Eger hûn van tiştan bikin, hûn tu caran naterpilin. û bi vî awayî dergeh, wê bi tevahî li ber we vebe da ku hûn bikevin padişahiya herheyî ya Xudan û xilaskarê me İsa Mesih. Ji bo vê yekê, her çiqas hûn van tiştan dizanin û hûn bi wê rastiya ku bi wereye hîmgirtînê jî ez dixwazim hergav van bînim bîra we. û heta ku ez di vê çadirê de me, ez vê yekê rast dibînim ku bi anîna bîra we hişyar bikim. Çimkî wek ku Xudanê me İsa Mesih jî ji min re kifş kiriye, ez dizanim ku rakirina çadira min nêzik e. Îcar ez ê xîretkeşiyê bikim da ku piştî çûyîna min jî hûn hergav bikarin van tiştan bînin bîra xwe. Çaxê ku me hêz û hatina Xudanê me İsa Mesih bi we de zanîn, em neketin pey çîrokên ku bi qurnazî ji ber xwe hatine çêkirin. Lê me bi çavên xwe meznahiya wî dît. Çimkî gava ji rûmeta herî bilind dengekî wiha jê re hat û got: Kurê min ê delal ev e, dilê min bi wî xweş e. Hingê wî ji bav Xwedê rûmet û siyanet stand. û gava em bi wî re li ser çiyayê pîroz bûn, ev dengê ku ji ezmên hat me bi xwe bihîst. Bi vî awayî peyva pêxembertiyê ji me re hê bêtir qayîm hat deranîn. Heta ku siba zelal bibe û stêrka sibê di dilê we de derkeve, wek çiraya ku di tariyê de ronahî dide, hûn ê qenc bikin ku hûn bala xwe bidin peyvên pêxembertiyê. Di vê berî her tiştî hûn vê bizanin ku tu pêxembertiya nivîsara pîroz ne ji şîrovegerina ji ber xwe çêkiriye. Çimkî pêxemberîtî tu caran bi daxwaza mirov nehatiye, lêbelê mirovan bi rêberiya Ruhê pîroz peyv ji Xwedê gotine. Nameya Petrus a duyan beşa duyemîn. Lê ça ku di nav gelê İsraîl de pêxemberên derewîn hebûn, wisa wê di nav we de jî mamosteyên derewîn hebin. Ew ê bi dizî hînkirinên wêranker bînin hundir û heta ew ê wî Xudanê ku ew kirîne jî înkar bikin. Lêbelê ew ê zûga helakê bînin ser xwe. Gelek wê bikevin pey bêedebiya wan û ji rûyê wan wê çêrê rêya rastiyê bêkirin. Bi çavbirçitiya xwe ew ê bi peyvên xapînok li ser pişte we biçêrin. Dîwanbûna ku ji berê ve ji bo wan e dereng namîne û helaka wan naponije. Çimkî Xwedê ew milyaketên ku guneh kirin jî nedirxandin. Lê ew avêtin kortala bêbinî da ku ew ji bo roja dawî di kurahiya taristaniyê de
bi zinciran girêdayî bên hilanîn. Xwedê dinya berê jî nedirxand. Lê çaxê wî tofan bi ser dinya nepakan de anî, wî bi tenê Nuhê ku peyvbêjê rastariyê bû û heftên din parastin. Xwedê bajarên Sodom û Gomoreyê jî suçdar derxistin. Ew kirin xwelî, wêran kirin û ciwanên ku wê bi nepakî bijîn re kirin mînak. û mirovê rast Lûtê ku bi jiyana nepaka neheqan xemgîn bibû rizgar kir. Çimkî wî yê rastê ku di nav wan de dijiya, kirinên wan ên neheq didît û dibihîst. Roj bi roj cefa dida canê xwe yê rast. Xudanê ku bi vî awayî kir, dizane ku çawa xwedênasan ji ceribandinê rizgar bike û yên ku neheqiyê dikin, bi taybetî jî yên ku li pey xwesteka pîst ên nefsê dikevin û desthilatî kêm dibînin, ji bo cezakirinê heta roja dawî hiltîne. Evên cûretkar û qure ji çêrkirina yên xwe yî rûmet natirsin. Lê bi ser ku milyaket di hêz û karînê de ji wan mezintirin jî, li ber Xudan wan bi çêrkirinê suçdar nakin. Lê evên ha wek heywanên bêfêm û afrîdên bi fêmkirina xweheyî, yên ku ji bo girtin û kuştinê çêbûne, çêrî tiştên ku jê fêm nakin dikin. Ew jî wê wek heywanan di xerabûniya xwe de helak bibin. û ew ê cezayê neheqiya xwe bikişînin. Roj li nava rojê li zewq û sefa xwe dinêrin, vê yekê kêf dihesibînin. Evên ha leke û rûreşîne, gava ew bi were dixwin û vedixwin, ew bi xapandina xwe bi xwe kêfê dikin. Çavên wan tije zîna ye, ji gunehkirinê têr nabin û canên xilûpilû dixapînin. Dilê wan hînî çavbirçitiyê bûye, ew zarokên nifirê ne. Wan dev ji rêya rast berda, varî bûn û rêya kurê beyor balamê ku ji destmiza neheqiyê hez kir girtin. Îcar ji ber neheqiya wî li wî hat hilatin. Kerê bê zar û ziman bi dengê mirovan peyvî û pêşî li harbûna pêxember girt. Ev mirovên ha kaniyên bê av û mijên ku li ber bagerê tên ajotinin. Tariya reş ji bo wan hilanî ye. Çimkî ew peyvên mezin û pûç dibêjin û bi xwestekên nefsê yên bêedeb wan kesan dixapînin yên ku nû ji mirovên di rêya çev de diçin rizgarbûne. Bi ser ku ew bi xwe xulamên xerabûnê ne, ji wan re soza azadiyê didin. Çimkî mirov dibe xulamê wî yê ku mirov bindest dike. Çimkî eger ew bi naskirina Xudan û xilaskarê me İsa Mesîh ji nepakiyên dinyayê rizgar bûbin û paşê dîsal van tiştan bizîvirin û bindest bibin, hingê halê wanê paşî wê jiyê pêşî xirabtir be. Çimkî eger piştî ku wan rêya rastiyê zanî û ji pey emrê pîroz ê ku li wan hatibû spartin vegeriya bin, hingê nezanîna rêya rastiyê wê ji bo wan hê çêtir bûye. Erê, wek vê mesela rast hat serê wan, کوچک li vereşîna xwe vedigere û beraz piştî şuştinê dîsa xwe di nav herriyê de digevizîne. Nameya Petrus a duduyan beşa sêyemîn. Hezkirîno, niha ev nameya min a duduyan e ku ez ji we re dinivîsim. Di her duyan de jî ez fikrên wê yên paqij hişyar dikim, dînim bîrawe. Ez dixwazim ku hûn gotinên ku ji berê ve ji aliyê pêxemberên pîroz ve hatine gotin û emrên ku Xudan û xilaskar bi destê şandiyên we dane, bînin bîra xwe. Berî her tiştî vê bizanin ku di rojên dawîn de tinaskar wê derkevin. Li gor xwestekên xwe rê veherin. Tinazan bikin û bêjin, ka soza hatina wî li ku derê me? Lê ew bi vîna xwe vê yekê ji bîr dikin ku bi peyva Xwedê ji berê ve ezman hebûn
و عرجی به آوه جناو آوه پیدا بو و به وی آوه دنیا بله به طوفان هلاک بو لی اردو ازمان نهاجی به عینی پیوه جبو ایگرتین هلانین او جبو روژا دیوان کرن و هلاک کرن نپاکان تین هشتن لی حس کرینو وی تشتیج بیرنکن کو لبا خودان روژک وک 1000 سالیه و 1000 سال جی وک روژکیه وک کو هنک گمان دکن خودان د سوزا خوده به درنگی ناکوه لی بله بیهنا خواه لوه فره دکه و ناخوازه کو کسک هلاک ببه لی دخوازه کو همو توبه بکن لی روژا خودان وی وک دزام بی دوی روژه ده عزمان وی به گره گره که مزن وندا ببن هیمان وی بشوتن ارد و هر تشتی کو دیده یه وی جهاف بکوه تونه ببه ایجار اگر او همو تشت وی بوی آوائی جهاف بلا ببن دوی که هون مرووین چاوا بن دوی که هون دجیان پیروز و خدایی ده بجین لحیوی روژا خوده بن او هاتنا وی بلز بخن وی روژه ازمان وی بشوتن او بلاف ببن او هیمان وی بکل گرمی بهلن لیل گور سوزاوی ام لحیوی عردکی نو او ازمانه نو نکو راستی وی دوان ده بمینه جبر وی یکی حسکرینو مادم که هون لحیوی وان تشتانن خیرت کشی بکن که هون لبر وی بیلکه بیکی ماهی و ده اشتیه ده بن ایجار بین فراهی خودان ما خلاصی حساب بکن چاکو برای می حسکری پاولوس جی لگور شهر زایی کو جوی رهاتی داین جوار نویسیه او ده همو نامین خوده لسر وان تشتان ده بیجه دوان ده هن تشت هنه کو فهم کرن اوان زحمته ین نزان و دلیوان خلو پلو وکو دنویسارن پیروز این دن ده دکن وان جی چفت شیروه دکن و بکرن اوه که هلک بونا خواتینن لوما حسکرینو وکو هنج پیشی و اوان تشتان دزانن هایج خواه بنداکو هم بخاپاندنا ین حق نین خراندن و جنلبت بونا خواه نکوون لی دی کرم و ناسکرنا خودان و خلاصکار ما عیسی مسیح دا بگیجن رومت نها و هر جوره با آمین